لأنقرة پایتخت ترکیه دویمین فستیوال فیلم زاروکان یا نونتویی به بشتری سادان زاروکان و به مجرد زاروکین پنابر دست پیکر. اف فستیوال که 11 مجدری دا درین خوشبو زاروک دی و باوان وکر لترکیه یکم فستیوال نونتویی آ زاروکانه و دسری دا والات وک هولندا، انگلیستان، فرانسه و ایتالیایی جه 16 والات بیانی جی فیلم زاروکان بشتری وی فستیوالی بون. کوردیناتور فستیوال شبنم اکتولگا درباره وی چالکی نامنتوی در راگهاند کو آرمان جوان اوه جهیرنگی دمیجی زاروکان da درخن هولی و بالی بکشنین سر رفش زاروکین پنابر. Onların soruları, yaratıcılıkları... Dema ku me bi zarokana dema xwe derbas kir gelê sûdbex bûn. Pirsên wan dahenîriya wan fikr û ramanên wan hêjayî dîtin û gotinên wan bandoreke mezin li ser me kirin. Ev fîlmên ku dê bên temaşekirin hemû ji alî zarokan ve hatin amadekirin. Bêgoma em vê çalakiyê dixwazin jiyana zarokên penaber ku bi çi kêşiyan re rûbirû dimînin bilin raberkirin. تایبەتمەندی ئەوەی فستیوالە ku dê şêst filmên li ser zarokan hatine amadekirin bên pêşandan, naverok û bernameyawê bi keda destê 20 zarok û xwebexşan hatiye amadekirin. û zarokên ku bi dans û stranan pêşwaziya wê çalakiyê kirin jî kêfxweş in ku bi destê wan festîwaleke navneteweyî hatiye li dar xistin. Çok mutluyum bunun için. Ji bo vê festîvalê ez gelek kêfxweşim û ez derketim ser dîkê min bi kemana xwe kêfxweşiya xwe da der. Bi rastî ez gelek kelecanî bûm. Gerçekten çok mutluyum. Ez gelek kêfxweşim ku min di nava çalakiyekê wiha cihêreng de cih girt. Huner îfadekirina hes û ramanan e. Ev festîval ne tenê ji bo zarokan di heman demê de ji aliyê dê û bawan jî rastî eleqeyeke mezin tê û ev jî bextewar in ku zarokên xwe li ser dikê dibînin. Çocuklar için düzenlenen bir festivalde bulunduğumuz... Ez gelek şad û bextewarim ku beşdarî festîvaleke ji bo zarokan hatiye amadekirin bûm. Ez gelek kêfxweş bûm ku min keça xwe li ser dikê dît. Onlarla gurur duyuyoruz. Ez bi zarokên xwe serbilindim. Keda daykan zêde ye ku her tim li pişt zarokên xwe disekinin. Cihê şanaziyê ye ku em zarokên xwe temaşe dikin. Di çarçoya festîvala zarokan da ne tenê fîlm dê li ser rewşa zarokên penaber çend rêza konferans jî bên li dar xistin. Her wiha ev festîvala ku dihata 18 mijdarê berdewam bike hemû fîlm û bername wê ji bo zarokan belaş be.